Kovara Dicle ji sala 2014 ve li Mosulê û ji sala 2017 ve jî li Şengalê du mehancarekî tê çapkirin û belavkirin. Kovara yekane û yekemîn ya Şengalê bi zaravayê kurmanciya bi tîpên latînî û aramî û zimanê erebî weşanê dike. Cî dide mijarên felsefî, dîrokî, jin ciwan, civakî, çandê, parastin, tendurustî û gelek mijarên serbest yên wêjeyî. Her du mehancarekî li gel mijarên xwe yên sabît, bi melefekî taybet ya girêdayê rojev û pêwîstiyên êzidiyan û bi taybet jî li Şengalê derdikeve. Di van melefan de şîrove, agayî, tehlîl û perspektîfên pêşerûjê ji aliyê nivîskarên ji çar parçeyên Kurdistanê li welat û derveyê welat ve ji aliyê gelek rewşenbîr û nivîskarên êzidî ve tê nivîsîn. Kovara Diclê ku li Şengalê tê çapkirin, li seranserî Şengalê û Mosulê tê belavkirin. Ji bo xwîner û şopdarên Dicleyên derveyê welat û cihên ku bi dest nagihêjin wan, li ser malpera kovaradiclê.com jî tê belavkirin. Xwîner û şopdarên Kovara Meya Dicleyê dikarin li Şengalê, li meclîsên gel, li meclîsên jin û ciwanan û pirtûkxaneya vejîn peyda bikin. Kovara me ku xîtabê hemû beşên civakê dike, bi nivîsên xwe dibe pirek navbera gelan de. Ji bo guhertin û veguhertina civakê rolekî diyarker dilîze. Ji bo avakirina Şengalekî xweser û demokratîk, ji bo pêşxistina hevjiyana azad, civakekî ehlaqî polîtîk, ekolojîk rolekî mezin dilîze. Kovara me di heman demê de ji bo pêşxistina zimanê dayîkê jî bi rolekî mezin radibe. Dicle platforma hevpariya pênûsên azad yên êzidiyan û êzîdxanê ye. Dicleya we hemûya ye bixwînin û bidin xwendin.